Me berê di mubadereyê xwe de gotin em yekbûna erdê Sûrî re ne. Em dixwazin bi hikûmeta heyî re nîqaş bikin û pirsgirêka çareser bikin. Me berê gotiye û em dîsa tikrar dikin vê. Em dixwazin vê hikûmeta heyî re, desthilatdariya Şamê re em nîqaş bikin yani. Rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê em dikarin nîqaş bikin. Feqet tiştê ku xuya dike tim û daîm Bakur û Rojhilatê Sûrî ji derve dimîne. Ew kesê ku di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de çûne wê derê temsîla şexsê xwe dikin. Temsîla gelê mantîqa Bakur û Rojhilatê Sûrî nakin yani. Çend şexs ji xwe re ji Hesekê birin, ji Dêrezorê birin, Reqayê birin. Eva temsîla şexsê xwe dikin. Kî li we guhdar dike? Civaka Bakur û Rojhilatê Sûrî li we guhdar nake. Li vê derê rêvebirîkî heye. Rêvebirîkî ev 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 14 sal e tekoşîna wê dide. Yani gere nêzîkbînekî cidî çêbibe yani. Ne hema çend şexsa ji xwe re vê derê vê derê wekî ku gelê Reqayê temsîl dike, wekî gelê Hesekê temsîl dike, wekî gelê Dêrezorê temsîl dike. Ew temsîla şexsê xwe tenê dikin. Ew nikare tu qerarê vê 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 mutemerî di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de pêk bîne. Em vekirî dibêjin.